Hevseroka Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed axifî, got, Şeklê awayê tevlîbûna Hesedê di nava artêşa Sûrî de hîn jî 100% zelal nebûye lê tê gotûbêj kirin. Îlham Ehmed eşkere kir ku diyalog di navbera Rêveberiya Xweser û berpirsên hikûmeta Sûriyê de hinek caran qut dibin, hinek caran jî li pey hev têne kirin. Dibêje welatên navbênkarên wekî Amerîka û Fransa wan gotûbêjan xweş dikin, asan dikin û roleke wan ya sereke di amadekirina wan civînan de heye. Her wiha dibêje di civînan de aliyên navdewletî li ser masayê tune ne. Ew weke welatiyên wî welatî bi hev re diyalogê dikin. Di derbarê tevlîbûna HSD'ê di nava artêşa Sûriyê de dibêje lihevkirinek heye ku Hêzên Sûriya Demokratîk di çerçeveyeke diyarkirî de di nava Wezareta Berevaniyê de cih bigirin. Lê dibêje ew hîn di qonaxa gotûbêjê de ye û di rojên bê de jî wê civînên din çêbibin. Îlham Ehmed eşkere kir ku hêzên asayîşê jî ew ê tevlî Wezareta Navxwe bibin. Talal Mihemed, Serokê Partiya Aştî ya Demokrat a Kurdistanê ji Qamişlo li gel min e. Kak Talal, bi xêr hatî. Hesedê, Kak Talal, Hesedê, serûçavê te sax bin. Hesedê nav pêşniyar kirine ew kesên ku di Wezareta Berevaniyê de cih bigirin ji ber ku dihate gotin Hesedê heftê nav diyar kiriye. Navên Ku wisa bibêjin li ber çavan hene ku di nava Wezareta Berevaniyê de cih bigirin? Yanî silav û rêz ji bo te û ji bo temaşevanê Rûdaw. Bêguman yanî berdewamiya lihevkirina yanî pêkanîna xalên lihevkirina ku di navbera birêz General Mezlûm Ebdî û birêz Ehmed Şer'a hat kirin yek jê ev komîte ku bên çêkirin û û hevdîtin bê kirin ji bo mesela çawa Hêzê Sûriya Demokratî bibe parçak ji artêşa Sûriya nû. Niha wekî agahî yanî li gor em dişopînin em jî wekî agahî wekî yanî çavkaniyên taybet ê ku ji me re dibêje û wekî ku daxuyaniyê ku ji Hêzên Sûriya Demokratî derdikeve dihat diyarkirin ku lihevkirinek tefahumek çêbûye ji bo van meselan re Hêzên Sûriya Demokratî ji aliyê xwe de jî Çend nav pêşniyar kirine, hejmarek ji nav bi rastî hejmar yanî dibên 70 heta sedî û her wiha jî hinek hejmar ji asayîşê ji bo Wezareta Navxweyî li a li Şamê. Evana hatine yanî ev navana hatine radistin ji bo Wezareta Dîfa û Wezareta a Hundirîn ya Hikûmeta Veguhêz a Sûrî. Niha tiştê ku li ser milê xwe qesedê kirî lê bes nav kî ne kî çawa ne bi rastî ev agahî di nav destê me tune ye. Baş e. Lê ev nav hatine Aha. pêşkêşkirin li hêviya ku ku bi rengekî erênî Hikûmeta Veguhêz ya Wezareta Dîfa ya a Hundirîn vê mesela hanê li gor komîtê ku hatine avakirin û çawa tevlîbûn çawa bibe avakirina sê firqeyê nih çawa bin evana hîn danûstendin ser heye. Ew firqe wê li ku derê bin kak Telal? Ew firqeyên serbazî yan jî lîwaên ku têne avakirin. Yanî li gor agahiya û li gor daxuyaniyên ji Hêzê Sûriya Demokratî di baweriya min de yanî wê taybetmendîk ji van firqeyê here bi di nav artêşa Sûrî yanî ji bo parizgehê êgo Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî Dêrê bi Reqa bi Hesekê di baweriya min de wê ev firqe li vê dekê bin Perçakî ji Hêzê Sûriya ji Artêşa Sûrî bi lê bes taybetmendî ku wê hebe ji bo bi navê Hêzê Sûriya Demokratî. Sibe tê gotin ku civîna partiyên Kurdî yên Rêveberiya Xweser heye. Sibe wê armanca wê civînê çi be? Yanî rast e sibe civînek heye û agahiya we jê heye di baweriya min de yanî ev civîna ya civînên berdewam in yanî mehane carek meh û nîvê carek dema ku tiştên bûyerê neh çê dibin daxuyaniyê neh çê dibin civînê. Partiyên hin partiyên siyasî Bakur û Rojhilatê Sûriyê hin partiyên Kurdî taybet çêdibe ji bo gotûbêj ser gelek xalan di baweriya min de sibe xalên pir giring bê nîqaşkirin. Yanî mesela ev danûstandina di navbera Hêzên Sûriya Demokratî û Şandeya Rêveberiyê bi hikûmeta veguhêz û asta gogiyanê di aliyê danûstandinê û her wiha jî hinek rewşa navxweyî a Rêveberiya Xweser bi taybet baweriya min ev biryara Ku meselên dibistanên taybet û û minhacê hikûmeta veguhêz yanî ev mesele jî di baweriya min sibe belkî yanî ew jî xalek ji xalên nîqaşê be û pêşketinên siyasî ên û li ser qada siyasî û li ser asta navnetewî ku tiştê hatî yanî wê bê nîqaşkirin. Baş e hûn weke aliyên siyasî meselen Partiya te di nava Rêveberiya Xweser de cih digire. Haya we kek Talal, haya we ji dan û standinên li Şamê heye bi rastî yan jî ew dan û standinên ku li Şamê çêdibin şêwra we, gotina we heye yanî bi we dişêwirin? Yanî Min yani ne şêwrek wilo mubaşer rû bi rû lê bes berê çawa bû yanî tiştekî wilo giring hebû civînê partiyan dar diketin bi hevdûr tê nîqaşkirin em çi bikin em çi nekin. Lê bes piştî rewxandina rejîma Baas û ev guhertinên ku bi lez ser xaka Sûrî çêbû bi taybet piştî lihevkirina Kurdî jî û avakirina şandeya ya Rêveberiya Xweser ya dan û stendinê bi hikûmeta veguhêz û şanda Kurdî ya hevbeş piştî avakirina van her du şande Bi rastî yanî ev tekmîl yan ev şêwermend şêwer bi hezaba bê kirin ev ya di baweriya me de zeîf bû û nemayê. Lê tiştê ku heye di baweriya tiştê ku heye li gor agahî ku digihên me birêz General Mezlûm Ebdî dema ku ji hevdîtinekê tê yan Rêveberiya Xweser dema ku ji hevdîtinekê tê civînek hevbeş bi van har çêdike yanî bi Komîta Danûstendinê ya Rêveberiya Xweser û Komîta Hevbeş ya Kurdî. Yanî ev her du komîte agahî zû yanî car bi car bi lez agahî digihên wan û civînê hevbeş bi hevdûr dikin. Lê bes wek partiyên siyasî bi giştî yanî ev haya hevkî di vê dema dawî de civîn yanî nayê lidarxistin wek berê ku nerîna ehzaba tê girtin ka komîtak çêbibe yan evana yanî di vê mesela henê de hevkî lewaz bûyî bi rastî. Ev jî cê nerazîkirinê ye ji hinek partiyên siyasî ya ji partiyên siyasî ji ber em jî di nav civakê de ne partiyên siyasî di kolanên kurdî de ne navendê me vekirî ne 24 saeta milet dipirsin endamê partiyên Qaîda Cemahîrê ya vê partiyê kêm zêde dipirsin ka çi heyştine yanî ev partiyana jî bi rastî ev demek dirêj Tiştê ku em agahiyê xwe ji Facebookê digirin ya ji rûpelên hinek çalakvanên siyasî ya îlamî em digirin, ev jî ne baş bo partiyê siyasî. Lê bes bawer bikin tiştê ku tê kirin tê parvekirin bi her du komîta re. Belê. Gelekî spas. Talal Mihemed, Serokê Partiya Aştiyê ya Demokrat a Kurdistanê ji bajarê Qamişlo. Spas ji bo we. Sax bî.